Bûyîna İsa Mesih jî bi vî awayê çêbû. Diya wî Meryem dergistiya Ûsiv bû. Lêberî ku ew bizewicin û bigîjin hev, xuya bû ku ew bi Ruhê Pîroz bizaroye. Dergistiyê wê Ûsiv, mirovekî rast bû û ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelqê bide şermê, wî niyet kir ku wê bi dizî berde. Ew hê li ser vê yekê difikirî, milyaketekî Xudan di xewinê de lê xuya bû û jê re wiha got: Ey Yusufê kurê Dawud, netirse ku tu Meryemê ji xwe re bi jinitî bînî. Çimkî yê ku di malzaroka wê de çêbûye ji Ruhê Pîroz e. Ew ê kurekî bîne û tê navê wî İsa deynî. Çimkî ew ê gelê xwe ji gunehên wan xilas bike. Ev hemû çêbûn, da ku peyva Xudan bi devê pêxember gotibû bêcî. Vaye, keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne. Û ê navê wî Îmanuel deynin. Ku bê wergerandin, Xwedê bi me re ye. Gava ku Ûsiv ji xewê hişyar bû, wek ku milyaketê Xudan jê re gotibû kir û Meryem ji xwe re bi jinîtî anî. Lê ew neçû bawê, heta ku wê kurê xwe anî. Navê zarok İsa danî.